بدەستپێکێ سلااو و ڕێز بژی کورد بژی کوردستان ئاد دوا ئەسپاسیا کوردێمەنی ئۆروپا دکەم و بتایبەتی ئێ ئەلمانیا ئەڤ ئیرۆ دەه دوازدەڕۆ li کۆلانانە li زیکاکانە li چالاکیانە li مزاهرانە ji bo xelkê rojava û piştgirtiya wa digirin ez çavê wan maçî dikim teqsîr nekirin. Roja sî û yekê mehê ev sebta bê li bajarê Bonê li Hopf-Garten saet yekê nîro heta saet şeş meşik pir mezin meşik pir qewîn li Bonê heye ez bi hêvî min ji hemû Kurdê me hazir bin amade bin dengê me gişa bi hevdûre ê dengekî pir qewîn bi ji bo êşeka xelkê me nî Rojava ez bi hêvî me giş vê vîdyê muşareke bikin îad neşr lêxin bela bikin got hejmarek herî mezin ji Kurdê me bibînin û hejmarek herî mezin hazir bin. Ji bîr nekin sî û yekê mehê li Bonê li Hopf-Garten va edrês vaye sî û yekê mehê saet yek heta şeş. Bijî Kurd bijî Kurdistan.